بله روشا کل قضا سیاسی ترکیه رو ده هر وها هفدیتن پارتین اپوزیسیونی اید سلاتیجی ام در باسی دیاربکری دبن aydın Altaç سروک شاخه دیاربکری پارتیا پیشروجی gelecek partisi meyvani mine dembaş ki aydın ev روشا گو نو دای درکتنا partiye نو بتایبتیجی پارتیا پیشروجی و پارتیا دیوا گوش دستلاتی وقتیان ج پارتیا سرکیا ترکیه وقتیان گلو نشانه یا ویه که کو دقادا سیاسیا ترکیه ده کریز هیا که جمال روزباش سلام و حرمت دیاربکر جامده ام آرمانجا سیاستی ل پسکریک ناو گل ناو دولتی کو چارەسەر ببه دبی دما پاشی دا دسه 4 سال پاشی دا مخابین siyaset Türkiye baş nemeşiyor, nameşeci. O Armanca siyaseti psikerek o çareseri be, o Türkiye hükümeta Türkiye embejin günlükler be çareseri ki birbirine psikerekera, be mecburi gire parti ki nu yaji embejin reki nu deri hori. Em partiya peşeroje psikereke nav Türkiye o taybetçi heremame evet çava çareser bebe em bana baş zanın o me baş da ber çabeho o em Serbiya xabateki pırmazın dikin eğer ki Türkiye siyaset psikereke nav velat eme heremame çareser bikra belki em bejim ihtiyaca gel beme çene buna le mekabin iro dali ali siyasette de dali aboriyede de dali aramiyede hükümeta Türkiye geli Türkiye kiri arozi ki pırmazın jberviji em partiya peşeroje ava buna me yani partiye me avakriye o nezi salekiyeji le her dere doğru Türkiye em bejin le heramame Reksini koy em avatkin em xabatı koy peştadı ben em bejinde em de nava geldane em bana tekiliye koy peştadı ben tiştük em dibinin gelji jime heviki pırmazın dike yani zanın ki em levi psikereke nav gel evi çava çaresir be em baveri ki mazın bime çedi be peşeroji de em baverin em çıkas gotine yok o jbuna psikolojik çareseriyen benim ser zaman gelevi heremeci ez bavarım eve daha pır lime heviki daha pır zedevi nişan bide o emci Armanca partiya peşeroji emle her holi emle her kadi emdevejin iro de Türkiye psikolojik mazın hene ev psikereke mazın Çin'e, dali aborida psikereke parmazanane, iro hükümeta Türkiye evya nikare çareser bike. Psikereka nava Türkiye eve her mazın yek jeji psikereka Kürda evki embejin sat sal zede evya da nava meda psikerek. Her düve çerçevede duazım işte bepersim geke aydın düve çerçevede duazım işte bepersim nuha. Gavaku partiyen Türkiye'te ne Diyarbakır'ı Taybetîjî gavago opozisyonun, gavago muhalefetin li Diyarbekirê peyamên gelekî germ didin. Dibêjin pirsa Kurdê, divê çareserî ji pirsa Kurd re bêdîtin. Riya Yekîtiya Ewropa ji Diyarbekirê derbas dibe. Serokkomarê Tirkiyeyê niha dest nîşan kir got pirsa Kurd pirsa wî bi xwe ye. Lê gavago dem derbas dibe, dibine dest hilat. Desthilat dikeve destê wan de, ew pirstê ji bîrkirin دیست بنا پارتیین ستاتوی ترکیه دوی درباره نرخاندنات چیه که کایدن جبو چه سیاستا ترکیه به تایبت پرسا کرده وسات هفدگره که Cemal rast yani ve dema paşi de embejin 3 sal 4 sale ve dema paşi gerekli siyaset medar
دالی پسکرێکا هەرما me em bêjin piskireka Kurda em bêjin pir gotina anî ser ziman lê awê ku tê janî ziman piştî ku dibin hikûmet desthilatdar fikrê wan peyamê wan digihirine. Lê em partîkî cuda ne. Çima? Di bername xwe da yanî me bernama partiya pêşerojê da evê piskirêkî haniye ser ziman. Ev bername çi ye? Bername veke ku ji partîkî ra makezagon be, veke ku zagon be. Em dibêjin li Türkiye ev piskirêk dalî demokrasî da, dalî mafê mirovatî da ev ya çareser nebe, bi ti awakî çê nabe. Dalî zimanê Kurdî da, em bêjin çanda Kurdî da, eger em divê de bingevkî mezin saxlem çê nekin, evî viya çareser nabe. Di bername me de piştî ku maniye ser ziman şûn da em sibê bin desthilatdar jî, em bibin hikûmet jî, em bibin şirîkê wan jî, ev bername me hemûya siyaset medarê em bêjin di nav partiya pêşo me hemî em pê girêdayî ne. Me xwe pê girêdaye. Em ê vê piskirêkê çareser bikin. Lê ev piskirêk kekê cema bi kuştinê çê nabe. Yani em dibêjin bi xerabûnê çê nabe. Ev ya di alî demokrasiyê da îro gava ku em bêjin gelê Türkiye 84 milyon kese em cudatî nekin nava gel li hembera zagonê makezagonê em mahfê vî gelê tev hemû bikin binê tevdîrekî ev yan dî xera nabe. Xerabûnê wî ne mumkin e. Lê gere em bernama me ji bûna me girêdayî ye. Yani em nikarin paşta gavekî bajin. Her divê çerçevê de dixwazim ji te bipirsim kekê Aydın Niha rapirsiyê got hatine kirin. Li Bakurê Kurdistanê rapirsiyê got hatine kirin. Diyar dikin ku germiyek beramberî Partiya Pêşerojê jî heye, germiyek girêdayî Partiya Dêva jî heye. Dengên wan zêde dibin, dengê AK Partî kêm dibe. Gelo yani min dixwast ez wê yekê bizanibim di hilbijartineke got pêk werê de hûn di wê hêviyê de ne ku AK Partî dê nikar bê di heremê de li gel li Bakurê Kurdistanê dengên ku berê digirtin dîse bigire ew deng zêdetir dê bigihin Partiya Pêşerojê û Partiya Dêva. Ki cema em li Amedê li Diyarbekir her roj, her saet em li nava geldane. Gel ne navçane em diçin ba karsazê xwe, em diçin ba dişxulin, ku ji karûbarê xwe dûr ketine, ku yani em bêjin di nava geldane em. Evî 20 sale hikûmeta AK Parti'ye li Türkiye desthilatdar e. Bi serê xwe evî di 3 salê paşê em bêjin nedim berçavê xwe ev 17-18 sal berê bi serê xwe bîye. Lê di alî piskirêkê vê heremê da gavekî ku em bêjin awa bi saxlemî bi îstikrarî navêtiye. Gel gotiye piskirêka Kurdayê duy da paş da gava avêtiye. Gel gotiye em ê di alî reformekî bikin di alî mafê mirovatî da duy da gavekî paş avêtiye. Em îro di nava geldane. Endamê AK Partî îro nikarin bikevin nava gel. Çima? Çimkî baweriya gel bawan nemaye. Bawerî nemaye. İtibara gel bawan nemaye. Tiştê ku gotine hetanî îro li ser xapandinê biye, li ser dûr xistinê biye. Yani em bêjin hatine ziman ku ji bina em bêjin wextekî ji xwe bigirin, wextekî em pêşiya xwe vebikin, lê îro gel viya dibîne. Em Partiya Pêşerojê di nava gel dane. Wextê ku serokê me giştî birêz Ahmet Davutoğlu serok wezîr bû, wî jî baş zanin, û gelê vê heremê jî baş zane. Têkiliya mew herema Kurdistana Iraqê, em bêjin alî İranê, em bêjin alî Sûriyê, nava herema me gelê vê heremê pir tî pir germ bû.
Jibuna piskirek jole rabın pır ki pır xebate ki pır mazın nişanda. İroji Türkiye partiki muhalefetin em viyatinin zaman sibe ya cem bejim helbjartin ki peş vakt ya da vakti vida gaba ku çebe beji em bebin deslatlar ya em bebin şirik evi bira geleve hermi başsanı be dali demokrasiyede dali mafya muravati da piskireka kürdaji em bejin piskireka ali abori arami da Türkiye hamu ev partiya peşeroje ev çareser bike. Dixwazim wê kê bipirsim kekê aydin gelo wekî Partiya Pêşerojê hûn amade ne di van tifaqê Tirkiyeyê de cih bigirin yani tifaqa millet de yan jî tifaqekî din û wekî alternatîv vedaya pêşiya xwe di wê derbarê de ger nirxandina te bigirin. Kek Cemal em vaxtê ku me partiye ava kir me li her holê me viyanî ziman. Em ne ji buna ku em bikevin îtifaqekî em partiye me em ava dikin. Em ji buna piskirekê Türkiye çareser bikin em partiye ava dikin. Îro sistema Türkiye mixabin îtifaqa tîne pêşiya me. Em dirxwaz nînin. Em dixwazin her partî di zagona partiye da were guhertingî çebebe her partî bir serê xwe bikeve hilbijartinê. Çiqas deng distîne bir awqas li meclisê awqas endamê wî herin meclisê. Lê îro sistema Türkiye mixabin îtifaqa şert tîne pêşiya me. Em tîsa li vê derê gotina me ev e. Em dibêjin ji bina Türkiye, piskirêkê Türkiye eger sibê roj eger îtifaqekî bi mecburî derê pêşiya me şertê me pêşî em dibêjin dalî mafya mirovatî de alî demokrasî de alî 84 milyon kes bîne hev bin. Bi bîne hev li vê welatê jiyana xwe berdewam kin. Em bêjin li vê aboriya vî welatê ji bina 84 milyon kes em bêjin di xizmeta gel da be. Eğer ku tişkî ava derê pêşe be evan şertê me evin bi partiyê dinê re jî îtifaqekî çêbibe belkî çêbibe. Lê em ya car ez dibêjim armanca me em dibêjin em bi serê xwe bikevin partî hilbijartinê û em zanin hilbijartinê da gava ku em bin deshilatdar ya jî em bin şirîkê hikûmetê deshilatdarê em zanin ku em ê vê piskirêkê vê welatê em ê çareser bikin. Spas bo te Aydin Altaş serokê Şaxa Diyarbekirê Partiya Pêşerojê ku mêvanê me ji Diyarbekirê. Terşevara roj baş.